Tirkiye çi gorankarî bi ser de hatine heta niha zanyariyên nî çi ne li cem hewe? Belê Kajîn, li bajarê Amedê niha Partiya Gelan ya Demokratîk HDP daxuyaniyek weşandiye. Li Amedê tê gotin îdiayek hebûye ku dê navendên dengdanê di demjimêr pêncê êvarê de bên daxistin û qepatkirin. Lê bi xwe wiha nîne di demjimêr çaran de tên qepatkirin. Ew yek jî Partiya Gelan ya Demokratîk Daxuyaniyek derbarê wê de weşandiye û gotiye, Ew îdia derew in û nabe welatiyê me bawerî pê bikin ji ber ku li bajarê Amedê piranî dengder yên HDP'ê ne, alîgirên HDP'ê ne û ew îdia tên kirin ku ji bo ku dengderên HDP'ê direng biçin navendên dengdanê. Li wê derê ew yek heye. Li bajarê Amedê li hin navçeyên din wekû Qela Amedê li wê derê qedexeya hatûçûnê hebû. Çunke di nava çend mehên bihurî de li wê derê pir şer hebûn. Heta niha jî qedexeya hatûçûnê her li wê rê heye? Belê îro jî qedexeya hatûçûnê hebû. Çunke wekû navçeyekî şer hatibû ragihandin wê derê. Û belê xelkê vê van navçeyan guh nadin qanûna qedexeya hatûçûnê û berê xwe dane navendên dengdanê û niha gelek welatî li navendên dengdanê ne. Li Mûş û Cûlemêrgê jî leşker ketine navendên dengdanê û ev yek jî bûye cihê dilgiraniya welatiyan. Li vê derê jî ew heye. Tiştekî girîngtir li navçeya Gulbaşî ya Adiyemanê vîdeoyek hatiye belavkirin, dîmenek hatiye belavkirin ku di nava hemû malperên Tirkiyê de û bi taybetî yên Kurdan de hatiye weşandin. Li van navçeyan di nava dîmenê de tê dîtin ku hinek endamên AKP'ê, şaredarê AKP'ê li wê derê li hember ku dengên xwe bidin akp pere dide gêncan. Ev yek bi eşkerî tê dîtin. Yanî bertîl didin. Erê bertîl didin û ew yek bi aşkerê jî tê dîtin û li giş malperan jî hatiye weşandin. Malperên Tirkî jî behs li vî tiştî kiriye êriş yan? Belê hinek malperên Tirkiyê jî ew ên ku li dijî AKP'ê ne ew tişt gotine. Yên nêzî cemaetê ne mebesta? Belê. Yên CHP, yên cemaetê û yên Kurdan ev vîdeo weşandine û her li Adiyemanê hindek tirimbêlên bê hejmar li hemberî navendên dengdanê hatine danan ku ew yek jî li dijî qanûnên hilbijartinê ne. Her wiha hinek endam û rêveberên AKP'ê formên dengdanê dema ku dengê xwe dane AKP'ê formên dengdanê wêneyên wan kişandine û di torên civakî de weşandine. Ew ê jî bûye cihê dilgiraniya xelkê. Wan tişte ne xirûqat û binpêkirin heya niha ew tişt hene li Tirkiyeyê. Wekû din jî ji bilî Demirtaş tu lîderên tu partiyekî dengê xwe nedane û dibêjin Ehmed Davutoglû dê li Konyayê dengê xwe bide û Kemal Kiliçdaroglu jî li bajarê Enqerê dê dengê xwe bide. Lê heta niha dengên xwe nedaye yan em dikarin bijin diyar niye dengê xwe daye yan nedaye. Ne heya niha dengê xwe heya niha dengê xwe bi kar neanîne lê di rewşa niha de wekû di kanalên Tirkiyeyê de tê dîtin Ehmed Davutoglû niha amadekariyan wê dike ku dengê xwe li bajarê Konyayê bi kar bîne. Belê spas bo hevkarê me Hêriş Celal ku ji jora.